Mehmet Göktaş, Doğru Haber. Dora Îranê ye an ya Sûriyê an jî ya Qibrisê ye. Ji roja heftê cotmehê vir ve bi teyare û balafirên F-35an ên Emerîka û bombeyên ku heta niha nehatine avêtin, bi sedan misliman û xisûsen Hesan Nasrallah hat şehîdkirin, him li Xezze û him jî li Lubnanê. Xwedê rehma xwe li şehîdan bike. Ev du roj in di medyayê de nîqaşên weka niha dora kê ye tê kirin. Ji niha û pê ve plana îşxalê hemû Lubnan e. Piştre beşek ji Sûriyê ye û di heman demê de belkî jî li ser Îranê jî bên xeberdan. Her wiha tê îfadekirin ku piştî van hemûyan wê dor were hin herêmên Tirkiyê. Ciyê vê beşê li ser xurafeya erzê mew'ûd e ku di navbera Nîl û Firatê de ye. Ne eşkere ye ku ev armanc û hedef aîdî Siyonîzmê ye yan jî armanc û hedefên Emrîka û emperyalîzma rojavayî ne ku pê re tevdigerin. Yanî Siyonîzm Emrîka û alema Xerbê dide pêş û îstîmal dike û bikar tîne yan jî Emrîka û Rojava Siyonîstan weke edawatekî bikar tînin. Hûn ê bibêjin ferq nake. Ez wisa difikirim ku Qibris ji bo Emrîka û emperyalîzma rojavayî ji hinek başûrê Tirkiyê muhîmtir û pêşaniya wan e. Di rastiyê de emperyalîstan ji heştê cotmehê û vir ve beşa Qibrisê ya Yûnanistanê ya Qibrisa Başûr herî bi tesîr him wekî baregehek behrê û hewayî û him jî wekî navenda bi fealiyet bikar tînin. Di vê navberê de madeya herî qels û zeîf a Tirkiyê di siyaseta derve de Qibris e. Komara Tirk a Qibrisa Bakur ev nêzî 50 sal in ku nikare ku serxwebûna xwe bi ti welatekî cîhanê bide qebûlkirin. Bîrxasa jî alema Xerbê Tirkiyê li wir wekî îşxalker dibîne. Belkî di tarîx û dîrokê de qet Qibris ji bo emperyalîstan di ciyekî wisa kêrhatî û stratejîk de nebûye. Bifikirin ku ew hêjayî çend gemî û keştiyên balafiran e. Qibris bi welatê Şîn, çavkaniyên enerjiyê yên Behra Spî, Lîbya û welatên din ên Efrîkaya Bakur re ji bo Tirkiyê tu carî bi qasî îro muhîm û girîng nebûye. Dema mirov li hemû tiştan dinêrin û dinirxînin û muhasebeyê dikin û dema ku Emrîka û Rojava gemî û keştiyên xwe yên şer ên herî mezin anîne û li wê derê bicî kirine, ma wê xema Tirkiyê nebe? Em zelaltir bibêjin, fikra derxistina leşkerên Tirkiyê ji wir fikra emperyalîstan e. Hûn di wê baweriyê de ne ku xelkê Qibrisa Bakur dijîn, gelo di nava talûkeyek wiha de dikarin berxwedaneke mezin nîşan bidin? Li gorî we, hejmara kesên ku Tirkiyê weke îşxalker li Bakurê Qibrisê dibînin kêm in? Xwedê aqûbeta me bi xêr bike.